Navenda Ciwanan û Werzîşê ya Diyarbekir ku girêdayî Wezareta Ciwanan û Werzîşê ye, ji bo zarokên Diyarbekir dest bi xebatek rengîn û cewaz kiriye. Di Navenda Ciwanan û Werzîşê ya Diyarbekir de pêlîstokên teknolojiya herî pêşketî hatine cîbicîkirin û zarokên ku di dema pandemiyê de di mal de bêhna wan teng bûye, bi van pêlîstokan bêhna xwe fireh dikin. Rêveberên navendê didin zanîn ku ev demek bû wan difikirî bi taybet ji bo zarok û ciwanan projeyên balkêş amade bikin. Gerînendeyê Navenda Ciwanan û Werzîşê Îskan Erpîn amaje dike dema ku ew kelecan û keyfxweşiya çavên zarokan de dibînin keyfxweş dibin. Projeya me heye mehekî filan dest pê kiriye. Amaca me ew e ku bira sebî li malê bi tenê nemînin. Û bira bên gençlik merkezî ya me. Van tiştê ku nedîtin, van lêstê ku qe me kesî nedîtiye, me bi xwe min jî bi xwe nedîtiye. Bira bên hîn bibin û bivînin û bi wan bira bileyzin. Zarokên ku demeke dirêj ji ber metirsiya vîrusa koronayê nekarîbûn derbikevin derve, hem keyfxweş bûn li gel hevalên xwe tevlî pleyîstokan dibin û hem jî gelek bi kelecan bûn ku pêlîstokek ku qet di jiyana xwe de pê neleyîstine ji wan re hatiye amadekirin. Zarok li navenda ciwanan û werzîşê di heman demê de fêrî gelek cûreyên din ên werzîşê û leyîstokan jî dibin. Virê pir xweşik em her roj tê dilîzi, em ders çalışmıştık. Vê dera pir xweş e. Em vira tê dersa xwe em dilîzin. Ez tim ders dişoxilim. Heta êvarê sola çi malê nan dixwim radizim. Em vê derê em dikevin can dersê xwe na. Em muzîka çik dikin, em xwe re dilîzin. Sirayla em dersa dişoxilin. Yek ji peywirên Navenda Ciwanan û Werzîşê jî ew e, ji ber ku di serdema pandemiyê de zarok ji dibistanê dûr dikevin, wê valahiyê ji bo zarokan tije bike û gelek cûreyên werzîşê bi zarokan bide nasîn ku zarok bikaribin tendirustiya xwe jî biparêzin. Rêveberên Navenda Ciwanan û Werzîşê didin zanîn ku bi kêmbûna metirsiya vîrusa koronayê ew ê bi gelek cûre xebatên cewaz û rengîn organîzasyonan bo zarokan li dar bixin. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.